Kempa Kebertû yek ji kempên awareyên Şingalê ne yên di demê hatina DAIŞ de li 3 8 2014 berev Duhokê hatîn. Di vê kempê de 13,331 kes tê de dijîn. 8,848 Êzidî ne û 4,683 jî Musulman. Awarên Şingalê piştî 4 salên derbederî û jiyana bin xîvetan û aloziyên dûrbûna wan ji mal û cih û warên wan we ji destdana bi dehan ji kes û karan di destên DAIŞ de hêşta çaverê ku carekê bi dîtina berzebûyên xwe şad bibin. Xwedê ve 4 sala kes û karên me hemû digirtîne bav û birayên me em bi tenê ne yanî yekser yanî wa vê tarîxê gelek ji me re naxweş e me divê yanî misada me bikin. Xwedê hêviya me ji min e dima hemû ji hikûmeta Iraqê hikûmeta Kurdistan yanî misadeka me bikin. Yani binê çi bi kes û karên me hatiye ve 4 sal em nizanin me divê. Xwedê ev bo 4 sal kes û karên me li destê DAIŞ de û bavê min jî li destê DAIŞ de em tiştek jî nizanin. Ev 4 sal derbas bûn ji bi hezara da ku xuşkên me jî li destê DAIŞ de. Me divê heka karibin kî mesela kî bisir karibe misadeka me bike van da ku xuşkên me destê DAIŞ derîne ev 4 sal derbas bûn tiştek ji me re nehate kirin. Çavê me rêya zilamên me bên zilamê minî girtiye kurê minî xort bû emrê wî 21 salî girtiye. Xwedê hawara xwedgehîne hemû cakê dengê xwedgehîne evan min e dimawan cakê misadeka me bikin cakê me tiştek zilamê xwezanî be bo 4 sal heket biye fika vê ew ê yekser em aciz dibin. Ez û heft keç dixwîn û emrê kurê min 11 sal in. Ve 4 sal em hêviya a rojekê ne bes cakê me zilamê xwe dîtbane. Hêviya me wa cakê misadeka me bikin harîkariyeka me bikin. Heçê bê zilam bê miriya. 4 sal derbas bûn û hêşta awareyên Şingalê nevegeriyane cih û warên xwe. We di van xîvetan de bi dehan çîrokên trajedî hene ku hêşta kes û karên wan di destên DAIŞ de ne û bi dîtina kes û karên xwe şad nebûne. Selam Balayî Dengê Amerîka, Kempa Kebertû, Duhok.